Di 21 Adarê de ji aliyê Wezareta Karên Navxweyî ya Tirkiyeyê ve bi giştînameyekê hat ragihandin ku ji bo pêşîlêgirtina belavbûna vîrusa koronayê qedexeya derketina derve bo kesên temenê wan ji 65ê mezintir e hatiye ragihandin. Piştî 50 rojan jî welatiyên temenê wan ji 65ê mezintir karîn derbikevin derve. Di roja qedexeya derketina derve ya giştî de rê li ber ji 65 salî mezintiran hat vekirin. Li Diyarbekirê jî welatiyên ku ji 21 Adarê ve di mal de bûn, berê xwe dan parkan û derketin geştê û di bin tavê de di nava şînayiyê de geriyan. Welatiyên ku demeke dirêj bû di mal de bûn, amaje kirin ku wan herî zêde bêriya gerê kiribûn ku di bin tavê de bimeşin û dan zanîn ku dêrûniya wan di mal de têk çûbû. Bêriya vir kiribû min û xerimê her û hev dixist. Em çer bikin avê. 52 tam 15 Martê de heya îro. Ah, îro îlk rek em derdikevin. Xwedê Teala çêk, Xwedê Teala çêk. Va bela tofana ser min rak inşallah ya Rabbi. Min bêriya gerê kir ez royê 10 kîlometre digeriya. Di vê yaşê xwe de. Bi di malê de em kût bûn. Yani radbim rûdinim esiyê canê tev deng ji wan derdikevin. Herî bi zêde bêriya hevala kiribû, bêriya van ortama kiribû, bêriya însanê xwe kiribû. Yani merî ister istemez mer bêriya tişkî dike. Tu derkevî cezal te dibere 3 milyar û 100 milyon ku texistiyê wer tişkî wer em ê ji kêrê bînin 3 milyar. Roja derketina derve ya bo kesên ji 65 salî mezintir di heman demê de rastî dehê gulanê roja dayikan hat. Di vê rojê de dayik li aliyekê keyfxweş bûn ku piştî demeke dirêj derketin derve û li aliyekê jî xemgîn bûn ku ji ber metirsiya belavbûna vîrusa koronayê demeke dirêj e nekarîne zarokên xwe û neviyên xwe bibînin. Lawkê min carê dibû aneler gunî dat ez maçî dikirim henek bi min dikir îca way ew çî rehma Xwedê. Îca gidibe aneler gunî bîna min hîn teng dibe. Ê tabi her tişkî însanê me geda gude giş dihatin dinya vek şênayî bû xweş bû. Parka me yeşîlix hewa xweş îllahî derve me re pir dixwaze. Pir xweş yanî tişkî xweş. Hale pir bîna min teng dibû. Min digot min tenson tensonê min heye ya. Yani min digot polîs were ez bêm polîs qurba ji min re wa çûçika di hewa bîne bîna min fere. Tenê min dan ez di xwe danê xwe. Qedexeya derketina derve bo kesên ji 65 salî mezintir bi awayeke demkî hat rakirin. Li gorî giştînameya Wezareta Navxweyî ya Tirkiyeyê welatiyên ji 65 salî mezintir in bo carekê tenê di navbera demjimêr 11 û 15ê de dikarin derbikevin derve. Hefteya bê jî dê li gorî daneyan û rewşa dawîn biryara rêdaneke nû were dayîn. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.